Belê temaşevanên hêja li ser vê babetê û rewşa penaberên ku li welatên rojavayî dimînin niha Fethela Mihemed çalakvan li gel min e bi rêya Skypeê. Berêz dema te baş be tu wekû çalakvanek destpêkê di tu vê biryara hingariya çawa dixwîne? Gelek spas dikim li ji te û hemû karmendê Erk TV û temaşevanê wê hêja re. Belê. Rastî ev krîza hanekê ya ne ya penaberê Hungarya tenê ye ya em karin bêjin ya seranserî penaberê dinyayê û bi taybetî yan van dewletên ku penabera vedihewînin û her penaberekî dema ku diderkeve ji welatê xwe û xasten krîza Sûriyê de û ev rewşa ku li Sûrî peyda bûyî Xewna her penaberekî bi ku ji vê rewşa awarte baz bide û û xewna wî ew bû ku ino bigihê welatê Ewropayê, eger kîjan ji va welata bê ino wê bikeve emanekê de wê rewşa wî gelekî were guhartin lê mixabin dema ku tê tûşî gelek pirsgirêka dibe xwîşka hêja. Baş e, tu girtina yan jî biryara girtina sînor li pêşiya sînorê Hingarya li pêşiya penaberan bi taybetî misilmanan wekû serokwezîrên wî welatî bi nav dike. Tu vê yekê çawa dibîne û dê çi bandorê li welatên din yên rojavayî jî bike li penaberên ku li wan welatan dimînin? Belê, bi tekîd ev biryarê ku di vê şêweyî derkevin biryarnî Gelekî ne rast in wa xaseten li hemberî ve kesê penaber ku tiştkî we di welatê we de nemayî û ew kesê hanekê gerek bi şêwekî dî, bi çavekî dî li va penabera meyzînin û li wa xwedî derkevin û deriyê xwe vekin ji bo ew xewn û hêviyê va xelkên me yên penaber ku Ji welatê wanakê têk çûn, li va welatê dîtirê pêk werin. Bi tekîd tiştekî ne rewa ye, tiştekî ne dirist e, muanetekî xirabtir e. Yanî penaber ji rewşekî xirab baz dide, tûşî rewşekî dîtirê dibe û Ewropa jî me got gelek penaber dema got tên tûşî gelek awa dibin. Ji ber rewşa Ewropa rewşekî taybet e û em jî keweka penaber li di rewşa Ewropa de ya welatê me û vê deverê gelek gelekî jev cuda ye yanî hem Baş e mamoste, ez bawer dikim tu li Almanya jî dimîne, rewşa penaberan li wî welatî çawa ye? Rastî çi astengiyan tên? Rewşa penaberan bi rastî li Almanyayê tevayî muqataatê Almanyayê em karin bêjin rewşekî gelekî tûşî gelekî tiştên pirsgirêkên weke dibêjê cuda cuda dibin. Yek ji wa ev îqamatê ku salekî didina penabera bi rastî dibine pirsgirêk li wa û zarokê wa ku nikarin dawa zarokê xwe bikin, zarokê xwe bigihînin li cem xwe mixabin. Ya di duwê kesê ku heta niha heqê penaberbûnê nadine wanekê nizanin rewşa wa bi çi rengî ye. Kesên ji wa hene wekî em bêjin telîyan xuya kirin welatê weke Bulgaryayê û Hungaryayê û Romanyayê teliyê wa çêbûne. Ew heq ne wergirtine û ew di bin va gefa de ne ku vegerine wa welatê bê nan ew welatê feqîr ku ti xizmet û arîkariyê ji penabera re nabînin û gelek rewşên weke dibêje heta xanîkekî xwe dibînin rewşekî gelekî gelkî zehmet dibînin heta xwendekarek Dixwaze bikeve cam'ê de yan bixwêne ji bo musteqbelê xwe pêk bêne tûşî gelek gelek pirsgirêka dibe bi rastî. Yanî rewşekî gelekî ne weke ku em ho lê dibezîne li vê dê jî peyda dibe. Baş e gelekî spas ji bo zanyariyên te. Çalakvan Fethella Mihemed ji Almanya bi riya Skypeê tu li gel me bû.